68 Bara pênûsê. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî penaha xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Nûn bi pênûsê, bi ewa ku ew dinivîsin, bi erêniya Xwedanê te. Tu cengirtî nînî û bi rastî te dê padaşek bêpayan hebît û bi rastî te kesayetiyeke gelek mezin heye û tu dê bibînî û ew jî dê bibînin kanê karesatê li kîjan yek ji we daye. Bi rastî Xwedanê we dizanît kanê kî li rêka Xwedê derketiye û Xwedê dizanît kanê kî hatiye rênivînî kirin. Li ber vê hindê peyrewiyê neke li evên ku haşayê dikin. Ew hêvî dikin ku tu nerm bî ku ew jî bikarin nerm bin. Peyreviyê li hemû ew bê buhayên ku hemû gavê sûn dixwin neke. Buxtankerên ku bi gotinên nerast li wan dera digerên, rêgirê başiyê, sînor bezên û gunehkar, bêrehm, sereray wê hindê jî bi tewawî bêkêr, çimkî ew xwedan mal û zarok e. Dema ku eşkereyên me bo wî têne xwendin, ew dibêjît çîrokên mirovên berê. Em dê dirûşmekê ser. Defna wî bidin. Bi rastî me ew taqî kirîne her wek ku me hevrêyên baxçe taqî kirin. Ew ên ku sûnd xwarin ku dê li dema sibê zû de meyveyê wê lê vekin bê hîç mercekê. Lewma karesatekî li bal Xudanê te ve li baxçe de, dema ku ew razabûn û bo sibê ew rût bû û sibê zû de ewan gazî hevdu kirin. Zû herne nav berhemên xwe de. Eger hûn dixwazin meyveya lê vekin û ew çûn dema ku dengê xwe nizm kirin. Nabît îro çi mirovên hejar bêne nav de. Ew zû çûn bi pêdagirî û şiyan lê dema ku ewan dît, ewan got bi rastî em bezir bûne. Belê, em bêpar bûne. Ew ê li hemûya têgihiştîtir got, Meger min negotewe çima hûn payebilind nakin. Ewan got, Payebilindî ji bo Xwedanê me bît. Bi rastî em nerastkar bûn. Paşê hindek li wan li ewên dîke nêzîk bûn û hevdu gunehbar kirin. Ewan got, Hewar li me, bi rastî em sînor bezên bûn, lê belke Xwedanê me li şûnda tişteke bêhtir bide te me. Bi rastî em ji dil ve dizivirine aliyê Xwedanê xwe. Xwe siza wesa ye û bêguman sizaya di dawiyê de mezintir e eger ewan zanîba. Bi rastî ji bo ewên ku hişyar in li bal Xwedanê xwe dê baxçeyên şadiyê hebin. Meger em dê wekhev rabûn û rûniştinê digel ewên ku xwe radest kirine û ewên tawankar bikin. We xêr e, hûn çawa dadweriyê dikin yan jî we nivîsîneke pîroz heye ku hûn lê fêr dibin. Bi rastî ji bo we tê de ye ewa ku hûn hildibijêrin yan jî we sûnd li ser me heye ku digehîte roja vejiyanê. Bi rastî ji bo we ye ewa hûn biryarê didin. Li wan bipirse kanê kîjan li wan bo ewê berpirsiyar e. Yan jî ewan heval hene bihêle bila ew hevalên xwe bînin eger ew rast dibêjin. Di roja ku dê şewq bêne hildan, ew dê bêne gazîkirin ku çok daden û serê xwe binivînin, lê ew dê nekarin û çavên wan dê li ber xwe binihêrin û serşorî dê li ser wan de bigirît. Bi rastî ew hatibûne gazîkirin ku çok daden û serê xwe binivînin. Dema ku ew li tenahiyê de bûn, lewma min bihêle û ewên ku haşayê li ew serhatê dikin. Em dê pêngav bi pêngav rêberiya. wan bikin li ew cihê ku ew pê nezanin û ez dê derfetê bideme wan. Bi rastî bernameya min bihêz e. Yan jî tu daxwaza padaşekê li wan dikey. Lewma ew ketine bin barê deynê de. Yan jî ewan ya nedîtî heye. Lewma ev vê dinivîsin. Lewma digel biryara Xwedanê xwe bên fereh be û nebine wek ew hewrên di masiya mezin de. Dema ku ew gazî kir. Dema ku ew di tengasiyê de bû. Eger erêniya Xwedanê wî li ser wî de nehatiba, bêguman ew dê li ser derawa çol de hatiba hawêtin. Dema ku ew tawanbar bû, lê Xwedanê wî ew hilbijart û ew kire yek li evên duristkar. Bi rastî dema ku evên nebawer bîranînê dibihên, kêm dimînît ku ew pê nêrînên xwe te li erdê bidin û ew dibêjin, Bi rastî ew cengirtî ye. Lê ev e xêncî bîranînekê ji bo dinyaya nîne.